Zalameke, afireteka can û ya xudan mensib, neûzû bîllah bêjî tê ez ya hazir im were ka te çi pêxweş e gel min bike. Eger evî zalamê henî çiya xwe û ji Xwedê Teala tirsiya û gotê înnî exafullahe rabbul alemîn. Gotê ez Xwedê Teala tirsim ey hurmet wellahî ez vê xeletiyê nakem. Wekî Yûsuf aleyhîsselam ko çawa tehemil kirî û şaye xwe, ev kesê henê tûşî vê guneh û henê nebîtin, Xwedê Teala roja qiyametê didanê te ber sîbera erşê xwe. Lêborîn ve gelekê ji cihêlê me sisint eva henê de. Belku yê di nav guneha de xerq bûyî nexêr tu tewbe bike. Ev rokê wê ve her kesekê daxwaza heramiyê ji te kir, tu bêjê ez Xwedê Teala ditirsim. Ez evê guneha henê nakim. Ji ber Xwedê Teala ev heramiya henê bila bes bîtin. Û destê xwe bidanî te ser nefsa xwe, êdî tu çi heramiyê nebîtin. Belê subhanallah xelkê me bi herekekê têk çîtin. Xelkê me bi axivneka şirîniyê têk çîtin. Xelkê me rîsalekê yê têk çîtin. Ev henê naçê bîtin. Belku eger te li ber sîbera erşê Rabbil Alemînî bî roja qiyametê ev henê ye ku tu hemî gava xeletiyê rafiskeyî. Ku tu bêjî ez Xwedê Teala tirsim û evê heramiyê henê ez nakem, izna Rabbil Alemînî dê ji we kesa bîye bê ku dê li ber sîbera erşê Rabbil Alemînî bî.